هەر پەیواز بە نەورۆز لە هۆڵەندا شوە وڵاتانی دیکە ئەوروپا ڕەوەندی کوردی لە وڵاتە ئاهەنگی نەورۆز و سەری ساڵی نوێی کوردیان بەرز و پیرۆز ڕاگرت. راپۆرتێک لەو بارەوە ببین. تەوی هەمی نەخۆشی و زۆرداریە تێرۆریستên دەولەتا ئیسلامیە بناوێ داعشê li ser Kurdistanê گۆباندۆرەکە نێگەتیف li ser Kurdên derveyî welatî dike, nexwasin bi şehîdbûna pêşmergên qehreman û koçberîkirina bi hezaran Kurdan ji cih û warên wan a, revenda Kurdî li welatê Holanda biryara xwedan agirê Newrozê hil bikin li jêr dirûşmê bi agirê Newrozê em piştgiriya pêşmergê Kurdistanê dikin û dijmin pê dişewitînin. Li jêr vî dirûşmî êvara Newrozê hate sazdan li bajêrê Denhaxê. Rêkxistina rêxirawa karên hevbeşa Kurdên Denhaxê bi amadebûna nûnerên partiyên siyasî û Kurdî Holandî û nûnerên şaredariya bajêrê Denhaxê, ev êvare ji du beşan hate rêkxistin. Beşê yekê gotar bûn û di gotaran de zêde amaje bi piştgiriya pêşmergê Kurdistanê hate kirinê. û behsê rewşa niha Kurdistanê her wesa daxwaz hatkirinê ku bi rengekê baştir piştgiriya pêşmergên Kurdistanê bêkirinê ji aliyê lojîstîkî û serbazî ve li dijî terorîstên Daişê. Bêşik Newroz ameya vê carê cêwaz eş Newrozê dîtirî. Rêxirawa hevbeş ku salane Festîvala Newrozê amade dike, îsal ji karê xwe berdewam kir. Lê îsal pîrozkirina Newrozê bê defozurna bû. Her sal wana govend li dora agirê Newrozê dikirin, lê îsal bi tenê bi dirûşman bû piştgiriya pêşmergeyan bû Newroz hat pîrozkirin. Newroza me ya ev sale bi tenê piştgirêk bû bû pêşmergê Kurdistanê her ji Kobanê heta Celal û Xaneqîn em cejna pêşmerga ke cejna berxwedanê û serketinê ye pîroz kîn û destê dayîkên şehîdan maçî dikin. Em ruh giyaniyê li gel pêşmerga û pêşmergeyî ne. Newroz ji bo Kurda her dem bûye têkoşîn, ji bo azadiyê bûye têkoşîn. Niha li Kurdistana Başûr jî êrişa Daişê û teröristên Daişê êrişê Kurdistanê kirin, tabii pêşmerge şehîd bûn, gel koçber bû. Ji bo van Newrozê li vê Newrozê em him xemgînin, hem jî em dizanî pêşmergeyê Kurdistan azad ki ew teröristê Daişê jî li Kurdistan name. Emro jî salî tazeyê Newroz hatawa cejnekî konî Kurda bi xweşî û betwaye. Rêz û silav bû hemî pêşmerge dikeyin vê rojê pîroz wan pîrozbûyî serok barzanî dikeyin û hemî pêşmergeyî qehreman dikeyin û em silav û rêz bû hemî ailê şehîda ev roja gelek rojekî giring e bû me û înşallah heta Newrozekadî Kurdistan dibite serbexwe. Ew Newroza gelê me ye. Newroza pişmerge ye, Newroza hemû Kurdistan e. Em Newroza pişmerge pîroz dikin. Silav û rêz bo pêşmergeyên qehreman. Em cejna Newroza Kurd û Kurdistanê pîroz dikin. Navê te çi ye? Navê min Hêlîn e. Hêlîn te divê tu çi bêjî bo pêşmergê Kurdistanê? Xwedê ez ê bo pêşmergê Kurdistanê cejna dayikê şehîd pîroz bikim û pêşmerga û bijît pêşmerge. Silav tamamê pêşmergeyê zindî îro li cepheyê ne em غلامê wan pêşmerganin, غلامê malê malbatî barzanî ne û em hemî tamamê Kurdistanê ra silavê xwe pêşkêş dikim Newroza tamamê milletê Kurd pîroz bit. Ez Newroza gelê Kurda pîroz dikim taybetî pêşmerga bêjî Kurdistan bêjî pêşmerge. Vêgavkê em zanîn ne zirovekeke em Newrozê dixwab bikin bes bu çavê dijmenekê peqet baştir e em wasa nîşan bidin ki em naşkên erhem di berdewam bîn em her di piştîvanê pêşmergê xwe û xaxa xwe ya Kurdistanê bîn. Bijît pêşmerge. Cejna Newrozê li malbatên şehîdên her çar parçên Kurdistanê pîroz dikim taybetî pêşmergeyên qehreman ku îro berxwedanê din bo Kurdistanê sengerê ber sengera şeref û kerameta milletê Kurd. Mesele Kurdan heye dibêjit dengê daholê ji dûr ve xweş e. Lê bihîstina nexweşiyan ji dûr ve gelekî nexweştir û xemgîntir e ku mirov nêzik bit.
نەخۆشیên Kurdistanê ji dilê Kurdên derve birîndarkirine û ew naxwazin bi vê rewşê de çi ahinga bigêrin. Dîndar Koçer, Boza Gross TV, ji Hollanda.